De bi vê biboneyê ez serî xwe li pêş hemû pakrewanan datînim û silav û rêz û hurmetê min ji malbatê wan re û bi taybet birader û berxwedanê û serhildanê Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê jî silav û rêz û pêşgirê xwe ji hêzên Sûriya Demokratî re pêşkêş dikim. Pîlanên Tirkan ew em bibêjin rejîmê Tirkan, sîstemê Tirkan kevnar e. Ti carîn di bîr û bawerê wan de, di sawirî wan de wê ti Kurdistan ya ti Kurd bi mafê xwe rewa gên wê nepejirînin. Û destdirêjiyê wan di nêv gelê me de ji bav û kalê me de heye. Ne tiştekî nû ye li ser me ku heta em bêjin wela Tirk çawa wa dikin, çira wa dikin. Di va krîzê Sûriyê de em dibînin rolek gelek qirêj sîstemê Tirkî lîst. Bi taybet AKP û li ser serî wan Erdogan û Davutoğlu. Me didî Biborîne. Ez dixwazim vê jî pirs bikim. Niha gelekî daxuyaniyê wan çêdibin dibêjin li gel Suudi Erebistan û gelekî dewletên din ê dixwazin midaxeleyê Rûs midaxeleyê Sûriyê bikin. Di vê demê de midaxeleyekî wiha tê çi watê? Bi rastî wê hêza wan heye ku di vê demê de midaxeleyê Rojava yan jî Sûriyê bikin? Ji destpêkê de û heta rê jî hîro xetê sor Erdogan gelek danî li hundir Sûriyê de. Ji Hemayê de dest pê bike, ji Hemasê de dest pê bike û heta digê rojê îro xetê wî sûre gelek hene. Lê bes ew xetana tev binpêk bûn û nikan bû ti kar û ber bikira. Armanca sîstemê Tirkiyê, rejîmê Tirkiyê ne ku avakirinek Sûriyek demokrat e, wekhev e, piralî ye, berlimanî ye, elmanî ye. Va ti caran di bîrê wan de tune. Di bîra wan de her tiştê di sîwir û fikrê wan, ramanê wan de ku çawa kanibin tevgerê kurdî li Rojava pûç bikin û rêveberiya xweserî bixînin. Armanca wan e yekê ji destpêkê de heta roja îro hîrê evaye ye û kar û ber jê re dibe ji destpêka krîza Sûriyê de ew dikanî bibêje hîn berî destpêka bihara Erebî a ku vegeriya li me li hundir Sûriyê bû bihara xûnê û wêrankirinê û talankirinê û koçberî û kuştinê û girtinê nemûne berxwedana Kobanê. Erdogan şev û ro dibû ket û wê bikevê. Va derket Kobanê bi ser ket. Hêcar herêma Şehaba, Ezazê, Efrînê çawa Kobanê bi ser ket ew bi ser ketîne. Bi çar topê ku davêjine me bi tersî wî hawî em hîn xortir dibin û piştgirê me bêtir dibe. Ino wela wê bejayî Tirk hêzên Tirkê û ya ê Erebistanê wê dakevine nêv axa Sûriyê ev bên va girêdayî bi projeyek navdewletî de berî gişkî û ew jî roj bi roj tekez dikin ino em bi tenê xwe nikan dakevin û ew zanin danakevin. Vaye jî lîskek siyasî ye. Dixwazin ji bo bi Cinêfê Sisiyan dextekê çêbikin li ser kesê dîn ku kanibin tişt ne bi dest xwe xînin. Lê ez bawer im ti caran wê nikanbin bejayî dakevine axê Sûriyê ku heger erêkirinek navdewletî tune bê. Bi taybet ji Rûsan de. Her dawî daxuyaniya Netewên Yekbûyî hebû. Daxuyaniyekî Netewên Yekbûyî da diyar kirin ku li ser banga ji bo rawestandina topbarana li ser kantona Efrînê em hemfikirin û bangawazî li Tirkiyê kirin ku êrişê xwe bisekinîne. Yani eger destekekî navneteweyî nebe ecaba Tirkiye bikaribe midaxeleyî Sûriyê bike? Ez bawer im nikane. Tirkî ti caran nikane wa karana bike û ne ji berjewendiyê wê bike jî a. Ku heger bi berjewendiyê Tirk Cumhuriyet em bibêjin biramînin rewşê û binerxînin va kar û berî çi di hundir Bakurê Kurdistanê de dibe çi li dervayî Kurdistanê bi cîranê Tirkê re dibe tişt berjewendî gelî Tirk û hemû pêkhatiyên. Di Tirkiyê de tune ye. Tê ji çi em bibêjin ji çandê AKP bîtir berjewendiyê wan a. Ew dixwazin vegerin dîroka kevin wek Împeratoriya Osmanlî bi wî çavî birêz Erdogan li xwe dinêrê lê nabîne ku bi çi hawî rewş pêş ket û cîhan hatiye guherandine û dem ne dema 1400 sal berê ye û di serî de ku heger bi rastî bi diristî pirsgirêkê Kurdan, dozê Kurdan di Bakurî Kurdistanê de çareser nekin, ti aramî û aştî di Tirkiyê de wê pêş nekeve. Nemûne ji te re bînim bes kerem ke. Ew proja aştî a birêz kek Abdullah Ocalan pêşkêş kirî di Newrozê de ji bo aştî. Me dî çito rewş geş bû, civak geş bû, biratî gelan berve hevdi hat, xortir bû, gelekî moralê hemû pêkhatên Tirkan bilind bûn pê, heta rewşê aborî gelekî li pêş ket. Lê gor xiyan dike va pêşketina û va lihevkirina û va biratiyê gelan û rewşê demokratî li kêfî partiyên olî nê. Belê niha hûn çawa dibînin hesabê Tirkiye li ser kantona Efrînê bi taybetî niha ew mintiqa ku artêşa şoreşgeran lê pêş de diçe ji ber beriya artêşa şoreşgeran van herêma bigire komên çete di vê herêmê de bû lê dewleta Tirkiye ev nekir pirsgirêk ji bo xwe niha taybetî li heman demê de niha li Helebê jî bi rengekî paralel êriş li ser taxa Şêx Mesûd ya ku zêdetirîn gelek pêkhate jî tê de ne lê zêdetirîn jî Kurd tê de dijîn li ser wan êrişên mezin hene li ser gelê sivîl êriş hene girêdana wan bi hev re çi ye acaba? Bi Xwedê ez dibî dîsa tekez dikim ez dibêm Tirkî armanca xwe yekemîn Kurd in jî ji ber taxê Şêx Meqsûd jî û heta Bistanbaşa jî û Hilik jî û Eşrefî jî piranî xwe Kurd in û va hêzên ku êrişa Kurdan dikin wek Ehrar Şam û Cebhet Nusra vana jî ji bere de girêdayî û perwerdaya sîstemê Tirkê ne, rejîmê Tirkê ne bi dehfdanê wana va şera berdewam dike û me dî berî çend riyan 350 kes di deriyê aştî Babi Selam re derbas kirin li Ezazê û cebirxaneyê ku hatî şandin ê ku hêza Sûriya Demokrat bi rê de girtî û ê ku giştî çetan jî berçav bû yanî tiştekî veşartî tune bû. Çi li Efrînê be çi li Ezazê be armanca wan ê herî yekemîn ku Kobanî û Efrîn negêne hev de û wan dixwest tamponeke ewlekarî li Cerablus û Ezazê ava bikin û va aşkere bû û zelal bû ku dewletê hevbend ê ku şerî DAIŞ dikin va projeyê Tirkiyê nepejirand û da aliyakî. Tirkî bi rastîn ez karim bibêjim di rojê hîro de ji terezî ketiye, şaşomaşo bûye. Ji destpêka xwe de alîkarî DAIŞ kir û bi çaha wî makîne derbas dikirin û çaha wî teqînî li Kobanê çêkirin di deriyê Mirşid Pînarê de. Vaya açix û zelal bû û bi çaha wî li gundê Silêbqirên li rojavayî Til Ebyedê ku trênê cebrixane ji çeta re dadanî û bi çaha wî carne top ji Tirkiyê de dihatin. Ev tiştana ku gişkî tu bi hevde de girêdî, bi hevde de hey girêdayîne. Yanî Tirkî dixwaze hevaline ji xwe re çêbike, bi xwe re kaşe vê krîzêkê lê ez bawer im wê bi ser nekeve wê ne jî bike û çawa Kobanî bi ser ket bi tev bobeletî wî rengî wê êşikê, bi wê wêranê, bi wê talankirinê, bi wê hilweşandinê wê Efrîn û Ezaz û Şehba ew jî bi ser kevin bira em bawer bin û bira moralê me bilind be lê hey tu ku kelem wê li pêş me pir hebin em çi qasa bikin nekin Tirk xwe dibîne dijmin. Em Tirkan nabînin dijminê me ne, em dibînin birayê me ne, em dibînin cîranê me ne. Em bi hêvî ne li xwe vegerin çareseriyek rast û dirist gor berjewendiyê gelên Rojhilatê Navîn em bi hev re kanibin ava bikin. Hîro Kurd kesek nikane paşguh bike. Kurd giştine astek yanî nemayî ku kanibin jê vegerin û ne jî dostê Kurdan wê jê vegerin. Va em dibînin di Kobanê de bi çi hawî Tirkan sînor girt û çeta bû alîkarê çetan û çeta şande Kobanê û çito rê li pêş hevpeymana navdewletî danî ku alîkarî Kobanê nekin, man bi balefiran alikariyê me kirin û tu werî vegerî binêrî jî rê hîro dayîn standinê ortê Tirkan û û Amerîkanan de nuka em lê PYD û YPG û YPC ez dibêm YPG, YPC û ev serkevê. Û proja me esasî bon de girêdayî. Nûçeyek me heye em bidin em piştre nîqaşê xwe li ser heman mijarê berdewam bikin. Temaşevanê hêja Koordînasyona Giştî ya Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê destdirêjiyên hikûmeta AKP û dewleta AKP yên li ser Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek da. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ya Rojavayê Kurdistanê di derbarên êrîşên dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de tîne ziman ku ew ji bo tevahî nûnertî û daxwazên hemû pêkhateyên li Rojava li ser bingeha biratî û berjewendiyên hevbeş rêzdar in. Daxuyaniya rêvebertiyê wiha dewam dike, Em ji raya giştî re dibêjin ku ti berjewendiyekê me di welatên cîran de tune ye. Helwesteka me ya dijminahiyê jî bi wan û hemû pêkhateyan re tune ye. Baweriya me ji bo afirandina atmosfereke aştiyane û biratiyê li tevahî herêmê heye. Di daxuyaniya rêvebertiyê de destnîşan dike ku ew ê ji bo ax û hebûna gelê xwe li hemberî êrîşan xwe biparêzin û her şêwazan bi kar bînin. Daxuyaniya rêveberiyê wiha dewam dike, Rêveberiya Xweser bêyî ku ziyanê bigihîne pêkhateyên herêmê li dijî çeteyên DAIŞ'ê têkoşînekê bê hempa dide meşandin. Baweriya me bi biratiya gelê Tirk heye. Me tu carî nefikiriye ku li dijî cîranên xwe şer bikin. Di daxuyaniya rêvebertiyê de destnîşan dike ku hikûmeta AKP'ê destdirêjî axa Rojava û deverên nêzî sinûrê Tirkiyê dike û li dijî mafên rewa yên gelê Kurd derdikeve. Daxuyaniya Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Rojava wiha bi dawî dibe, Hikûmeta AKP'ê hemû destdirêjiyan li dijî gelê Kurd bi kar tîne. Lê heta niha me bersiva guncav nedaye. Ne ku hêza me ya bersivdayînê tune ye. Ji ber Tirkiye û gelê Tirk tu carî nebûne armancê berxwedana me. Eger hikûmeta AKP'ê ji bo me tune bike û alîkariya xwe bi çeteyên DAIŞ'ê re dewam bike, em ê bi her awayî ax û welatê xwe biparêzin. Ji bo wê em bang li hemû hêzên navneteweyî, herêmî, aştîxwaz, demokratîkxwaz dikin ku van êrîşên AKP'ê yên bi raya komên çete re li dijî Rojava şer dikin rawestînin. Temaşevanê hêja êrişên komên çete yê li ser taxa Şêx Meqsûd ya Helebê berdewam dikin. Artêşa şoreşgeran bajarê Helebê û gundewarên wê weke herêmekî leşkerî ragihand. Hêzên Artêşa Şoreşgeran ên li taxa Bustan Başayê a bajarê Helebê yên li hemberî hêzên rejîmê cihê xwe girtine ji nişkî ve ji aliyê taborên Simsimî Sewda û hevalbendên wê ve ku navê Artêşa Azad li xwe kirine rastî êrîşekî qirêj hatin. Li aliyekî din ve jî çeteyên El Qaîde rastî êrîşan tên. Artêşa Şoreşgeran diyar kir ku ji bo parastina berjewendiyê welatiyên herêmê û hêzên wê ew ê tedbîrên xwe bistînin. Meclisa Leşkerî ya Artêşa Şoreşgeran a Sûriya Azad daxuyaniyek nivîskî da. Daxuyaniya meclisê wiha ye, Hêzên me yên li taxa Bustan Başa li hemberî hêzên rejîma Beis bi cih bûne. Ji aliyê taborên Simsimi Sewda û hevalbendên wê ku navê Artêşa Azad li xwe kirine rastî êrîşekî qirêj hatin. Ev tabûr bi El Qaîdê re dilsoz in û di bin fermandariya wê de tevdigerin. Ti girêdana wan bi şoreşa Sûriyeyê re tune ye. Nemaze şoreşa kêzikên bi fermandariya Torobora tevdigerin layiqê xwe nabînin. Her wiha ji nişkê ve di navbera hêzên me, hêzên rejîmê û hêzên tarî de bi hevkariyekî eşkere hate dorpêçkirin. Di daxuyaniyê de ev xal hatin ragihandin. Bajarê Heleb û gundewarê bakurê bajêr bi temamî herêmeke leşkerî ye. Ji bo parastina welatiyan û hêzên me em ê tedbîrên xwe bigirin. Em ji tabûrên beşdarî êrîşa El Qaîdê bûne dixwazin ku xwe bidin aliyekî û xwe ji Cebhetul Nusra vekişînin û beşdarî dorpêça hêzên me nebin. Ji ber ku eger dewam bikin di bersiva me de bibin hevkarê Cebhetul Nusra. Çi ziyanek bigihîne hêzên me ku niha di navbera lapên rejîma Be's û El Qaîdê de dorpêçkirî ne, bersiva wê ji aliyê me ve tund be û ne li gorî xeyalên Emîrê El Nusra be. Di van deverên ku me wekî herêmeke leşkerî ragihandine, çi berjewendî, hêz, alav û tirimbêleke girêdayî El Qaîde armanca me ya rewa ye û derbarê vê yekê de nîqaş nayê kirin û bi taybetî aliyên ku girêdayî El Qaîdê û di bin navê Artêşa Azad de tevdigerin. Di dawiyê de hate gotin kesên azad azadiya xwe nafiroşe. Kesên azad ji alên reş ku şoreşa me firotin û xewnên gelê me di azadiyê de hilweşandine natirse. Kesên azad her tim azad e û ti carî serê xwe natewîne. Temaşevan hêja hevserokê Helebê yê Meclisa Gel ya Tevdemê Mihemed Şêxo li ser xetê. Birêz Mihemed dem baş. Dem baş silav û rêz. Niha îro jî nûçeyên bi êş ji taxa Şêx Mexsûd hatin, komên çete li ser herêmê dîsa topbaran dike. Kesekî jiyana xwe ji dest dabû, dîsa gelek kes birîndar bibûn. Hûn van êrişên komên çete çawan dinirxînin û di derbarê êrişên herî dawî de agahiyên herî dawî çi ne? Tamam, ji duhu bi şev de hevtaxê Şêx Mexsûdê rastî topbaranekî pir dijwar tê. Di bin êrişekî pir dijwar de ye. Ji hemû hêlê taxê de, ji hêlê grûpên çete de hevtax bi hemû sîlahê giran tê topbarankirin. Di vê rewşê gi niha hevtax tê re derbas dibe. Heta niha 58 kesên sivîl ê medenî birîndar in. Di nav birîndara de rewşê hinek birîndarê me pir giran in û ê jiyanê xwe jî ji dest dane du kes ê miletê me yê sivîl jiyana xwe ji dest dayî û heta niha jî hev êriş hîn bi hemû dijwariyê xwe berdewam. Niha di vê demê de bi taybetî hem li ser kantona Efrînê êrişên dewleta Tirk jî berdewam dikin. Paralelê viya li taxa Şêx Mesûd êrişên komê çete zêde bûn. Girêdana van ya bi hev re çi ye? Rast e. Zatî eyna û hev grûpên çete êg taxê topbaran dikin. Di eyna wextê de li Efrînê jî hev grûp in. Li Efrînê netîcê serkeftinên mezin êg YPK û YPC û Qesedê serkeftinên mezin li wê derê bi dest xwe vetîne. Hew têk çûne. Dixwazin di hundir Helebê de jî wek tolildanê xwe, hêfê xwe ji taxê Şêx Meqsûdê hilînin. Ji ber vê jî pir bi çavsûrî hev êriş bi ser taxê de tê. Lê bila her kes zanibe Yanî di taxê de jî hêzê me yê heye ji YPK'ê de bigir, YPC, Asayîş, Artêşa Şoreşgeran li kêlekê wê hêza parastinê civakî bi tûn bersîfê çeta dide û pêşketinên mezin jî em kanin bibên di hundir taxê de çêkirine bi taybet di milê Eşrefiyê de û di demê pêş de hîn hev rewş ê tam zelal bibe agahiyê dawiyê di wê demê de em ê kanibin bidin we û temaşevanê me. Birêz Mihemed niha jî êrîş hê berdewam dikin acaba? Belê heval heta niha hev êriş hîn berdewam dike. Belê Hevserokê Meclisa Tevdemê Mehmet Şêxo em gelek spas dikin ji bo nirxandinê we. Temaşevanên hêja em berdewam bikin. Birêz Mihemed em dixwazin li ser Mehmûd Birêz Mehmûd Baqî em dixwazin li ser mijara Sûriyê hîn bêtir kûr bikin. We jî got Tirkiye bêyî desteka navnetewî nikare mudaxeleyê Rojavayê Kurdistanê bike, nika mudaxeleyê Sûriyê bike, ji xwe ev mafê wî di aliyê navnetewî de jî, di aliyê hiqûqê navnetewî de jî ev mafekî wê yê bi vî rengî tune ye. Netewên Yekbûyî jî bangawazî kiribû ku dewleta Tirk êrîşê xwe rawestîne. We behsa hesab û planên dewleta Tirk yên li ser kantona Efrînê, li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Sûriyê we behsa wê kiribû. Ez dixwazim hinek em li ser vê jî rawestin. Bi taybetî berê dewleta Tirk bi riya hinek komên çete li Sûriyê şerê xwe dida meşandin. Li hemberî Kurda bi riya van grûpan dida meşandin. Piştî ku ev grûpên çete, ev komên çete lewaz dibin, êdî Tirkiye bi rengekî vekirîtir bi xwe êdî kete nava şerê li Sûriyê. Acaba ev jî neçariyekî Tirkan ya di aliyê şer de yan jî binketina polîtîka wa yê di Sûriyê de nîşan nade acaba? Em tim gotinê dubare jî dikin. Bi rastîn yanî tê bîra me giyan e Erdogan bîtirî carekê dibû heger Kurdistan li Efrîqê ava bibe ez ê dijî wê bime. Ferojê hîro em nabên em Kurdistaneke serbixwe ava dikine, em sîstemekê ava dikine, em me nêv lê kirî rêveberiya xweserî û ew jî li ser sînorê Bakurî Kurdistanê ye û parçeyê mezin ji Kurdistanê di bin lepê wan de ye rojê îro. Ji ber vê yekê min berê jî got ez dîsa dubare dikim, Tirkî bi rastîn xwendinê xwe ji rewşê re û nerxandinê xwe şaş e. Çi proje da pêş xwe tê de ket, ser neket. Her wa di rojê hîro de ew êrişê ku li ser kantonê Efrînê dibe ya Ezazê dibe ya li Şehaba dibe ew jî wê wek projeyên wê berê bikeve. Lê wê tengayî ji me re çêbike, wê bixwaze me bîşîne, wê bixwaze giraniyeke xwe ava bike. Ji ber çi kar û berê kirî çi bi çetan re be û çi destwerdanê nêv Kurdan dabe gişkî bi ser neketin. Gişkî ketin ji ber şervanê me, lehengên me bi taybet YPK û YPC pir tişt li erdê xistin. Ne ku ez bibêjim di warî siyasî de û di warî diplomasî de em bi ser ketin. Wek ku PKK, PYD, efwan lêborînê dixwazim. YPK û YPJ bi ser ketî û destkeftiyê bi ser xistî. Lê li hember wî hawî Tirkî tim çavsor bû û tim gefan li me dixwe û ez dîsa dibêjim jî wê bikeve Tirkî nikane ti gavê bavêje ji ber kesekî piştgîrî wî di va rewşê de bike tune. Ku ew hîro xwe dibîne bi Qeterê û bi Siûdî ez bêm ewana jî girêdayî hevbendê navdewletî ne, nikarin ti gavan bê wan bavêjin. Va kar û berî dibe gişkî ku kanibin dextekê li ser Cinêfê bikin wek berê min gotî. Dawî çareserî krîzê Sûrî ku ne dest pêkhatiyên Sûriyê be, ti caran bira ne navdewletî pê ramanan bibînin û sêwirê xwe de bibin bînin ino em ê kanibin çareseriyeke ji krîzê Sûriyê re bibînin ya dewletê derdorê me wek Tirkî û Qeterê û Siûdî û her kesî ku destdirêjiyê xwe di hundir Sûriyê de kirî wê kanibe tiştekî ji me re bike. Vedigerê em civakî Sûrî bi rast bi dirist em nas bikin û em kanibin proja siyasî ava bikin rok hebe destûr jê derkeve. Ku heta hemû pêkhateyên Sûrî bi taybet di warê netewî de ku kanibin cî xwe tê de bigirin û Sûriyeyê serrast bikin. Lê va projeyê ku em dibêjin, va dîtinê ku em dibêjin, partiyê rêveberî xweserî ku dibêjin û ku kar jê re dikin û pêşgiriyê xwe di nav cîhanê de çêdibe ye, ne ku çênabe ye. Welew negiştê astê ku siyasî ye ya fermî ye, lê di warî merovayî de gelekî li pêş e û roj bi roj gav têne avîtin ku di warî siyasî keve. Ji ber vê yanî Tirkî germ dibe û dibîne li pêş çavan çi dibe çi nabe û tişt dest nê. Ji ber wê şaşûma şûmayî. Yanî bira em moralê me bilind be û ez bi xwe yanî dibêm em serketî ne. Lê serketinê me divê em di hundir malê xwe de ji şikekî kanibin. Berve hev diwarin. Ew nekokiyê hane kenarî em kanibin rakin. Tiştê bingehî de em gişkî yekin. Û hemû pêkhatê di Rojava de jiyan dikin, em dibînin em hîro ro bi ro em berve hev tên, em ji hevdi bawer dikin, em kar û ber bi hevdi re dikin, ava avakirinê Hêza Sûriya Demokratîk û Meclisa Sûriya Demokratîk gavek gelekî li pêş e, xwedî proje ye, xwedî Sûriyek rast û dirist e. Ne wek Erdogan dixwaze û ew kesên wek wî. Birêz Mehmûd nûçeyek me heye em bidin em pişt re berdewam bikin. Temaşevanê hêja endamê Desteya Rêvebir ya Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê Aldar Xelîl diyar kir ku ew amadekariyên projeya federaliya Sûriyê dikin. Li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerî ya bajarê Qamişlo ji bo nirxandina rewşa siyasî ya dawiya li herêmê di bin navê Şoreş nayê wateya guhertina sinûrên siyasî û hilweşandina dewletekê li şûna wê, lê belê şoreş tê wateya avakirina civak, mirovekî azad û demokratîk wekî misogeriyeke bingehîn ji destkeftiyên şoreşê re ye semînerek da. Semîner ji aliyê endamê Desteya Rêveber a Tevgera Civaka Demokratîk, TEV-DEM'ê Aldar Xelîl ve hat birêvebirin. Di semînerê de nûnerên Meclisa Sûriya Demokratîk, nûnerên partiya siyasî, Tevgera Civaka Demokratîk û partiyên di bin sîwana wê de û gelek partiyên siyasî yên Rojava û dezgehên çapemeniyê amade bûn. Endamê Desteya Rêveberiya Tevgera Civaka Demokratîk Aldar Xelîl diyar kir ku wan di şoreşa xwe de rêbaza xeta sêyemîn pejirandiye û ev rêbaz ne li gorî berjewendiyên gelek hêzên hundirîn û derve bû. Ji ber ku wan baş nas kirin ev rêbaz xeta rasteqîneya azadiya gelan a ji zulm û desthilatdariyê ye. Aldar Xelîl wiha li axaftina xwe zêde kir, Ji me nayê xwestin ku em li gorî pênaseya hin aliyên din jiyan bikin. Lê ji me tê xwestin ku em li gorî rastiya xwe û rastiya civaka xwe jiyana xwe ava bikin. Em ne aşiqê desthilatdariyê û serweriyê ne. Em li rastiya civaka xwe digerîn. Aldar Xelîl da xuyakirin ku şoreşa rasteqîne bi guhertina desthilatdariyekê neyê bisnûrkirin. Lê belê şoreşa ji wiha mezintir û şoreşa civakê radike ser piyan û got, Tecrûbeya wan a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk mînakeke cuda ye û hemû pêkhateyên herêmê ji xwe re bingeh digire. Aldar Xelîl bal kişande ser opozisyona Sûriyeyê ya ku li Riyadê hatiye avakirin û got, Ev opozisyon bi temamî li gorî berjewendiyên dewleta Tirk û ji ber vê yekê dewleta Tirk ji roja destpêkê hewl dide gelê Kurd û pêkhateyên herêmê ji civîna Cenevsê dûr bixe. Her wiha şandeya çûye Cenevê tu pêkhateyên Sûriyeyê nas nake. Endamê Desteya Rêveberiya Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê Aldar Xelîl da zanîn ku ew niha amadekariyên projeya federaliyê ji bo Sûriyeyê dikin û ew hewl didin ku Sûriyeyê ber bi welatekî hevgirtî, demokratîk ve bibin û wiha li axaftina xwe zêde kir. Mînaka rêveberiyên Rojava ji bo hemû herêmên Sûriyeyê guncaw e. Piştre beşdaran jî pirs û nîqaşên xwe yên li ser avakirina semînerê dan. Temaşevan hêja rojeva me ya dinê jî berxwedana Bakurê Kurdistanê ye. Bajarê Îdîlê ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve hatibû dorpêçkirin piştî Cizîrê. Niha îro li wir gelekî agahî hatin di derbarê ku pevçûn li Îdîlê hene. Em dixwazin biçin Îdîlê agahiyên herî dawî ji Îdîlê werbigirin. Hevalê me rojnamevan Qedrî Esen li ser xetê. Qedrî dembaş? Dem baş. Niha îro derbarê Îdilê de hate diyarkirin ku dorpêçek hatiye çêkirin. Îro dengê çekan ji bajêr hate gotin ku tê. Niha li wir rewş çi ye? Rast e ku we jî anî ziman niha li bajarê Hezexê ê navçeya Şirnexê dor ji aliyê walîtî ve walîtiya Şirnexê ve li virê derketina derve hatibû qedexekirin piştî ku saet 11 şev 11 şevê de biryara derketina derve ji aliyê Walîtiya Şirnexê ve kete meriyetê. Şerê dijwar qewimî heta derengiya şevê jî ji ciyê bilind ê stratejîk hêzên dewletê ku xwe lê cî kiribûn êrîşê bajarên Hezexê dikirin tavê ku berxwedan lê tê meşandin bi topan êrîş dikirin. Dîsa her wiha li gel ku êrîş berdewam dikin jî tevkiyateka leşkerî ya mezin jî bi hezaran leşker, tîmên taybet, polês tevkî navçeyê dibin. û bi dahan sedan maşîneyên zirxî dîsa tevbê navçeyê dibin. Dema ku here a tişta herî balkêş jî dema ku ev tevger tê kirin ji maşîneyên zirxî yên ku dikevine bajêr bi sirûda Mehterê û bi alê Tirkiyeyê ê ku li ser maşîneyên zirxî ve daleqan derdikevin êkê zîhniyeteke dagirker li hemberî gelê Hezexê şer diqewimînin û her wiha vê sibehê dîsa piştî ku bêdengiyekî navber hat dayîna navber ji şer hat dayînê dîsa niha kêlî ku ez wera diaxivim jî şer dewam e dîsa bi topan çekên giran êrîşê taxan tê kirin. Hevalê me rojnamevan Qedrî Esen em gelek spas dikin ji bo agahiyên we. Birêz Mehmûd em tên ber bi dawiya bernama xwe ve jî em dixwazin eger hebe axaftinê we yê dawî peyama ya dawî em dixwazin bigirin. Muge eger hebe hûn tiştekî bixwazin min li ser ve zêde bikin kerem bikin. Dîsa car dîn spasiyê we dikim û serkeftinê ji biraderê Bakur re dixwazim û pîrozbayî ji wan re dikim li ser berxwedana wan û serhildana wan. Û gernasî û mêrxwazî wan û her wa komkujî ku akp bi ser wan de tîne jî cihê şermezariyê ne û cihê nefretê ne û ez dibêm wê bi ser kevin ku çawa wana Kobanê bi ser xist. Belê endamê. Karî wan bi germayê wan bi pakrewanê wan ê serhildanê wan de çelpênce xortî ku pakrewan ket Kobanê bi ser ket. Her wê ew jî bi ser kevin madam xwedî mafê rewa ne. Û li herêma Efrînê jî bira em netirsin, em ê şivan bibînin lê em ê bi ser kevin. Û ez spasiya we careke dîn dikim û zor spas ji we re. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdê Sûriyê Birêz Mehmûd Baxî em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we bername ji bo nirxandinê we. Zor spas ji we re jî. Temaşevanên hêja îro rojeva me ya sereke pêşveçûna artêşa şoreşgeran ya li kantona Efrînê bû. Wekî hûn jî dizanin herî dawî bajarokê stratejîk yê Refetê ji çeteyan hatibû rizgarkirin. Di heman demê de êrişên dewleta Tirk yên li ser kantona Efrînê dihate çêkirin. Herî dawî jî li gorî agahiyên ku me wergirtin êrişên dewleta Tirk li ser kantona Efrînê berdewam dikin. Dîsa li Herêma li taxa Şêx Mexsûd ya Helebê komên çete li ser gel êrîş pêk anîn. Kesek hatibû qetilkirin û her wiha gelek kesên sivîl jî hatibûn birîndarkirin. Me agahiyên dawî hem ji kantona Efrînê her wiha me ji taxa Şêx Mexsûd ya Helebê wergirtin. Dîsa Koordînasyona Giştî ya Rêveberiya Xweser derbarê êrîşên dewleta Tirk yên li ser Rojavayê Kurdistanê Kantona Efrînê daxuyaniyekî dabûn. Me daxuyaniya wan kir rojev. Her wiha endamê Desteya Rêvebir ya Tevgera Civaka Demokratîk TEVDEM'ê Birêz Aldar Xelîl diyar kiribû ku amadekarî wan yê Projeya Federaliya Sûriyê heye. Em li ser vê mijarê sekinîn. Dîsa li Îdîlê bajarokê Îdîlê ji aliyê dewleta Tirk ve hatiye dûrbêçkirin. Li wir dewleta Tirk êrîş dibe li ser gel. Me ev jî kire rojeva xwe û agahiyên herî dawî yê ji Îdîlê me anîn li ser ekranê we. Em li vir gihiştin dawiya bernama xwe bimîn di xweşiyê de dem baş.